Em barişê dixwazin. Em dixwazin milletvekîlê me derkevin. Silhedînê me zimanê me yê derkevê. Ez dixwazim ku gênc nemirên. Ez dixwazim em biratiyê tev de yaşemîş bikin. Ûlka me tev de yadê qurbanê. Me tev de qazanmîş kiriye. Bavê min 4 sal eskerî kirine. Wan ayê 3 sal kirin. Tekwa qazanmîş nekirî. Tev yê Çeneqela hemû tev Kurd in qîzan. Tev barişê dixwazin, tev sulhê, tev gêncler ber nemirin, bila em birê hev bin. Tev dibêjin na na na. Em a qenc dixwazin yanî. Em ji heyecanê em telaşê din em dê kaya çawa be em dê bila nabe bila dewleta Tirkî paya me tê de ye heqê me jî tê de heye bila ne evet bê. Em ji evet re em dê hayır na na na. Niha hûn ji bo vekirina sindoqan li vê derê ne. Gorebliyê me hene, birê me heye, birê kurapê me hene, xwîşkê me tê de hene. Ji bona gorayê me wek carê dî nedizin em li vê dê ber rayê xwe sekinîne. Em nizanin, Xuda zanî. Xuda û kalê me ye bes. Değil mi? Rast. Erê ya dê Xuda Neheqî û jî kalê. bes e, bindestî jî bes e, koletî jî bes e. Ne heqê wa tenê ye şemîş bin heqê me jî heye. Em jî heqê xwe dixwazin. Em heqê gedê xwe dixwazin, heqê diyê xwe dixwazin. Em heqê giriyê wa hêstirê wa dixwazin, heqê xwîna xwe jayê dixwazin. Em vê dixwazin. Em dibêjin na. Ha. Em Silhedînê xwe dixwazin. Wela me beriya Silhedînê xwe kiriye. Em bê Silhedîn nikarin. Em Silhedîn re gewîn, em Silhedîn re geşin. Em dixwazin em bes e zilmîş bibin, em özgürlika xwe dixwazin. Êdî bes e. Bes e bira dayik bes bigirîn, xwîn bes birjê, bira genc bes bimirê. Carê gencek dimir em sê sala em ser digiriyan. Ama em niha nizanim ser genca bigirîn, ser pîra bigirîn, ser cana bigirîn. Hena Silhedîn pêşiya me bê em zanin biştexin ama Silhedîn ne pêşiya me bê zimanê me biçekî kurt dibê. Em nizanim çi bê. Gelekî spasiya dê qurbanê. Em jî hatine dinyayê, em jî însan in. Wala em dixwazin ku em jî yaşamış bibin. Lê çawa halka dinyayê giş yaşamış be em jî dixwazin ku em yaşamış bibin. Em zêde zêde ez mîna vî sal 20 sal emrê min emrê min bigir 67 sal e. Di hundirê van 67 sala de 40 salî min da dewleta Tirkî. Tayyip Erdogan em ê bêjin me danê. Ka 40 salî min dayê min çi fehm kir? Vê qanê Min got Xwedê zê bidim xwe. Min da hayîrê. Înşellah wela min hîna mora xwe lê nexist û min hezar rece kir min got ya Rebbê jor vê qanê di vê hayîrê derxînim. Genç kadınlar. Dinya û alem dibînê û zanê bê çi li ser me tê meşandin. Îradê me ji destê me digirin, çavê me digirin, piyê me digirin, her tiştê me digirin. Yanî zilmeke zoreke wilo ku li me dikin dinya jî dibînê û her însan jî dibînin lê bi ser nakevin, bi rastî jî bi ser nakevin. Nikarin Kurda biqedlênin û nikarin di ber Kurda de bimeşênin, kesinikle nikarine ma. Çi jî bikin nikarine ma.